Belê bîneran, ev bazarê peroka evê hatiye sotin, bêjîn pitiriş 140 dukanan e. Ev avahiyê henê hemî bêjîn dukan in. Anku 140 dukan anku 140 xêzan mayne bê mezder risiq. Ew cihê bêjîn bi wana pare jê têtin jîn û jiyara xwe pê dibene serî. Digel hindê jî gelek dukan bijîn yê bi komî bûyne, tişt bi komî difirot anku gelek bijîn dahatê wana di van dukana ve bûye. Ji ber hindê pêrabûn bijîn bo çi qerebûkirinê, çi jî kadê halê van dukana yê avahî dê çi bîtin, xelkek pêtivî hindê ye ku zîka çareserî di hindê de bihête kirin. Boçî eger malekê bêjîn rojane dahatek bû neçîtin ew dê çawa jiyana xwe bene serî. Ji ber hindê nûke hemî xudanên van dukanên henê li hîviya hindê ne yan jî bêjîn li hîviya bersivekê ne kanê dê kengî êne qerebûkirin yan jî ka dê paşeroja dukanên wan a û vî avahî. Ev cara bîstê ye. Vay 2 milyon dolara pitirî hatiye sotin vê gavê di xîlalê êk saet de. Ya me dîtî televîzyonê de dema agir ber bûye vêre geleka tişt dibir ev êk ya duwê xelk gelek rêgir bûn li beramber trombêlê agir vemrandinê nûke heta kengî dema ekî bijin agir ber bîte cihekî dê xelkekî harîkar bîtin. Xwedê xelk harîkar bû bes pal geleka jî serhindê re wekî biraderî tiştê tu gelekê disotîn dibêt yê dirêj jî nemayne alemê dibirî. Nûke te gotî xelkê harîkar bûye. Axir çi harîkarî ye eger hemî di rêkê de bin tu rê li neşêt bê tu biçî te? Çû ne gelek rêgê bû hem birader hema ştî avê gavê sehekê tu salê kom bû neşiyan şûlekî bikin. Ez bi xwe dikandar dikana min li vê sîkê li gel nebûm. Bes el gel îtfaiyê bûm silal heta saet du jî. Yani harîkariyê îtfaiyê bes xelkek hat neşiya mecal mecal neda xelkî. Xwedê hindî şurta neşiyanê me pitir şurta ew dît kir hal vêrê. Me digote şurta dil vêrê birastin dil vêrê birastin. Yani şurta neşiya seytarê ser bikin. Xalî dikana te bû ya çi bû? Bele dikana min ez cumleçiyê kristala me û dersûka me. Tamam. Teqrîben bayê çendê tiştê ve bû? Xwedê yani yê min kêm kêm e pêş sîkê ve. Yê min du deftera te sê deftera ne. Yani yê min çi nîne hesêb ke. Çi behs nîne? Xwedê lijneke hatî dihî hat bî lijneke perlemanê hat bî û ev roj lijneke keşfê hat bî berê xwe de dikana teqdîrat dikin. Negeştine dikanê me bes xwedê hez ke sobe dê. Belê ekir bijin ew babetekê diye ya me divêt em ser rastîn serederiya xelkî bûye digel vê agir vemirandinê. Te gotî gelek tiştê min yê dirist bû nema tê ve? Nemaye belê em. Anku hate dizîn? Em ji kirvên pa hatiye dizîn pal ber destê me nîne. Em ê seht kêne tiştê sotê li ber destê me hey meselen me yê îno derê. Pa tiştê mirovê ye dilê mirovê tiştê xwe ve hey. Çi agir ber bîte çi zerer bikevît. Wekî dî em ê seht kêne gelek tiştê dî jî diyar nîne. Gelek min dît qumaş der tê xist. Ew xudan bûn an çawa? Gelek xudan bûn, gelek jî harîkar bîn û gelek xebsa bî wê şevê. Gelek xebsa bî mirov nizanî ka kî ye harîkariyê dirist diket û kî ye tiştê dibet. Xelek sîkê da bû. Teqrîben saet heft û nîv bû heta heştê. Min sehtkêra nav sîkê, ka yekî dukana xwe ezil kiriye ne ezil kiriye min sehtkêra sîkê. Cemaet nav sîkê bûn dukandar hêşta nav sîkê de bûn dukanê xwe ezil dikirin. Ev çayçe jî dukana xwe ezil kir dirist kir da jor da çita xwarê da çite ve. Di vê kolankê da çû xwarê. Wextê çûya xwarê bere xwedayê agirê wê dukanê ve. Ew dukana ewlî ber di şortê da çêbûy. Gazî min kir gote min nebî were halo mesele vene agir ber bû sîkê. Em ê çû me qenînê tatfayê lê geriyan. Me êtînan pê da kirîn. Agir zêdetir lê hat. Ber bû seqfî. Ewî seqfê plastîk e. Ber bû seqfî. Wextê bûye seqfî şilepên me derket. Em neşayî saterê ser bikin. Me telefona atfayê jî bîdayetê kir. Teqrîben 20 deqa heta 25 deqa texîr bûn şnik hatin geştine me. Gelek in. Gelek dukan bû. Ev sê tabaq bînatê sê tabaqî ye û ev e jî hemî yê sotîn. Gelek in dukanê wan û hemî jî yê qumaşî ne. Axlebe hemî dukanê qumaşî ne. Her ji tiştên gelekî hin seyr ku me bînerî kirî di şaşên televizyonê de di agirberbûna bazarê peroka de ew jî ev cade hemî bibû xelek. Ya min dîtî û min pisyar kirî ji ber ku ez nehatime vêre. Axir dema rîdaneke hosa çêdibîtin vêtin hemî rêk bihêne xweşkirin bo bêjîn trombêlê di agirvemirandinê de karê xwe bikin. Şari'e li vêre bi xwe gelekî yê teng e, cade gelekî ya teng e. Û trombêlê di agirvemirandinê ji Zaxo hatin û ji Sêmêlê û dewrûbere hatin. Hemî hatin da bijîn agirî bitamrînin. Digel hindê xelk hemî di rêkê de. Axir eger Xwedê nekir ev avahiyê henê ket ba. Ji ber ku agirê di ber rexî de çû, ev cihê bijîn derzî hemî agirê bijîn di ber rexa de çû. Eger avahî ket ba erê de xelk çi ketin? Ji ber hindê di rîdanê tosa de dema bijîn duhoka me ya parastî bîtin bes dema rîdanê tosa çêdibin pêdiviya xelk rêgê xweş biketin bo bo bijîn cihê berpirs yan bijîn eger agir bîtin trombêlê di agirvemirandinê de karê xwe bikin. Ke ekî bijîn çirîska destpêkê Belê. ji kîrê bû? Çirîska destpêkê aha ji vêrê bû. Tamam. Ke eve kareba kî kî şirexiye? Eve kareba bi debla di vê serdavê ve û xetê karebê ho satê sê çar ca agir ber bûye hindî me digote dayra karebê her rû dihin çêken agir di ber bûye. Ya am yan ya malî dê? Ne ne ya am ya malî dê elaqet pê ve nîne. Her rû do bêjinê dihin çêken Çar roj pênc roj agir ber bûye. Pişt wekî efo wekî ber bûye bijîn 7:30 bû heşt bû teqrîben. Ev dukan li vara di vekirî bûn? 7:30 heşt teqrîben heşt û çarêkeke 8:30 bû çunku heta heşt kêm deh jî em dikana bû ne ber bûye. Ço çêmeyê pê hesayê li vêrê agirê ber bûye. Vêrê jî çar ca pênc ca em çûne dayra karebê di her rû de amilo virêken dayên çêken ji qesta. Piştîngî me got îlacekê benê. Îlacê hatinê got ev kêvila li dayrê nîne. Me gotê pa îlacekê bîne ev kevila li kîrê he got bi xwe sîkê bikerin. Ez jê rabû sîkê xirê geray pare ji dikandara min ê standî bayê teqrîben 950 dolara min kêvilê kirî me ê xistiyê. Eve berî çendê bû? Eve teqrîben du heyve du heyvonî ve tekîd a nizam du heyve du heyvonî ve sê ye. Hecî Şivan hat got bira hindî rojê em li vêrê bîn Dê tamirînî o gire ber bîte. Heke bû şev em neşên. Ê got ne hewce exîr car e û êdî koreb no ber bîte. Em ê. We ew tişte înan we danev dairê. Em ê dikerî. Û dairê hat çêkir. Û dairê hat çêkir. Her amlekê dairê ji min heftê hezarê dayê. Xwe heqê qefîsê ton yê tîpê ton kêvil boyê 800 900 dolara min ê kerî. Got êdî koreb no ber bîte. Hecî Şivanî got gel gava hindî roj bît em dê tamirînîn. Heke bû şev em ê li mala xwe em nizanî heta sîka çelê dê çi te wî got agir no ber bîte. Û berî hingê agir ber bû? Berî hingê kavilê kêvilê zirav bû. Her roj ber bûyê bi roj bi em vêrê me tamirand. Ew diya çi bêjin? Ev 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 bitlêt herîqê îna bûn. Bitlêt wan jî ew çoçiyê me da tamirînî da xilas ket êk îna ji vêrê agir ber bûyê hate vê dikanê. Yanî em bijîn agir li vêrê ber bûyê avahî hemî û heta dikan çûne wê ve hemî. Serî sebeb ev noqte ye. Got kêvil me nîne kêvil me sîkê kerê îna Hecî Şivanî got ê bira hindî roje dê tamirînîn gel gava bû şev em vêrê nînîn. Got bira ev e exîr car e û piştrast bi naber bîtê. Yanî kêvil ji min ê kerî, heqê umrê dayra kare bê ji min ê day, heqê qefîsa min hemî tişt min ê day. Ez ê pisyarekê kem nizanim ka wextê wê ye yan ne. Wekî agir ber bûyê. Hizra te hate wê rojê gotî ne agir naber bîtê û. A resen, resen. Resen Hecî Şivanî gote min bîra te têt wê rojê gote gotî şahidî dem got em hemî şahidîn çawa em şahidiyê nakeyn. Resen Hecî Şivanî got ev ew roj hate ku min digot te dayra kare bê got ne ev exîr car e. Min gote te, min gote te tu dê bo me axivî te gotî ma dê çi bêjim. Dikan hatina sotin. Enî ji min ji axivina te îna derê xwe tu yê bêhîvî qereboya we nakin çawa? Xwedê ya gotî dê kenê ca nizanim dê çi ken em nizanên. Ya gotî heke hemî pêk ve ya gotî cakê dê nizan qereboyê avahî jê pîç bû ma. Di seredana me de bû bazar û avahiyê perokan li Duhokê vê berî çendekê bêjîn hatiye sotin. Ya me têbînî kirî ku malek di vî avahî ve bûye. Lê tiştê dilxweş û ku me seredan bo vê malê kirî, vê xêzanê kirî ku çi kesek ji endamên di xêzana wan a bijîn zererî nedîtiye. Tenê zererên bijîn madî bûyne lê bijîn laşê wan a saxî û silametî bijîn jê derkeftîne, ruha wan a parastî. Wek ku ev e cihê dilxweşiyê bûye di seredana evroke de ya me kirî bo bazar û avahiyê perokan lê Duhokê ev ê hatiye sotin. Bele. Dikana te. çi tiştî bû? Ya perdeyî bû. Carê bîtin qerebokirin û ev babete tiştekê dîtir e. Ya me divê serpirastîn serederiya xelkî bûye. Tu wê şevê li vêrê bûyî? Bele. Xelk rêgir bû bijîn agir bête vemirandin? Xwedê heta radekê rêgir bû. Heta radekê rêgir bû. Heta radekî jî tarîkar bûn gelek gel. Gelek me dîtin tişt der tê xistin. Ew xwedan bûn an çawa? Xwedî mişekil bû. Hatine kirin dizî. Dizî gelek hatine kirin. Xwedan hindek xwedan ay derê xistin hindek jî dizî gelek hatine kirin. Belê. Okey yanî heta kengî bêjîn bazarek bihêta sotin wekî dibên halê we besî we digel hindê biçin diziyê bikin. Xwedê ma çi bêjim et. Ema ew pa nê dibînî malê alemê dite sotin. Pa ew ew dizîtin dê çi bi serî wî êtin. Birader nûkeyê axiftinekê dibêjîtin gelekî ya can bû. Gotî agirê li vêrê ber bûyê bes her wekî li vêre jî agir ber bûyê. Bû çî? Bira me me dît nêzîkî vê Qeyserê bû û me hin gehiştîne me çi xwe xilas kir esas heçî ha jî gotî xweşte beyn ama bir wekî mirov mişewiş bû min jî neza ka mirov çi diketin îhtîmale 27 keseka tişê me ama bir birine rexêdiyê şer'î esas ber agirê travand henda bi xwe bir û henda dikere nav yê hevalê me da henda yê hevalê me dikere nav me da û hema bûbû zilate. Anku Ew tiştê çûy ji dikanê derdikevt ne çû cihekî wekî xwe tate dizîn. Ta dizîn hate meselen dirandin hate meselen berzekirin çiko pîs bûn ev tişt hemî hebû. Ji binî destpêkê ji dikanekê şortekê karebê bû. Te çi tişt têbînî kir televizyonê? Tu li vêrê bûyî wekî heta direng mane? Ez heta saet sê şevê li vêr bûm belê. Belê. Temam e. Nûke çi tişt Bû rêgir ku zî agir nehê tatamrandin. Çi tişt rêgir bû? Ev di ev îtfaiyet biçîk ev ê herêqê ew gelek tatil bûn. Mef'ulî wa ser ve çû. Şeş heyva şûlê xwe nakin. Anku dukana ve her êkî hebû bitlê xwe mane bes şûl nedikir? Hebûn ne ku nebûn hemî wa hebûn bes hindekan şûl nedikirin. Mef'ulî wa ser ve çûbû. Êno ke boçî dukanekê eger bitil hebîtim zanîtim ser ve çû tecdîd naket yan bi xwe dirist naket ev. Li ew îşraf bête serkirin ku bêjte vê atil bûy xilas bûy da bû enî keyne ve. Gelek ya can e xelk yê harîkar bîtin digel cihên berpirs yan cihê dest digel babetî hebîtin ji bo çareserkirinê. Bi rastî jî tiştekê bi kenî û bi tiştekê Gelekê nexweş min dîtî ew jî ya cana xelk harîkariya bijîn hêzên emnî biketin yan jî yên agirvemrandinê biketin lê di şaşa TV'yê de min tiştek dî bi rastî jî nizanim yê çawa bû. Kesekî bijîn sondê herîqê bijîn ji wî kesî wergirtbû evê karê wî û pê kolit kir agirî Vemirînîtin. Ya seyr e. Ew ê li wêrê şûlê xwe diketin. Axir tu li wêrê çi dikeyî tu sondeyî jê werdigirî tu dê agirî tamrînî. Ew şûlê wî ye. Ew pitir dizanîtin. Ji ber hindê eger te têbîniya hindek tişta kiriba di şaşa televîzyonê de nizanim yanî cihê gelekê keniyê bûye. Tu sondê herîqê ji kesî werbigirî û tu pê kolê bigihî agirî bitamrînî. Axir bo çî? Nê şûlê te nîne. Yanî eger tiştek şûlê mirovî nebîtin dê mirov bo çî ketin? Ji ber hindê Her kesek wî tiştî biketin ev ê şiyanê xwe tê de dibînîtin. Ev cara bîstê ye. Vay du milyon dolara pitirî hatiye sotin vê gavê di xîlalê êk saet de. Barke harîkar yanî ça harîkar herîq bûn herîqa jî yaş min ve çip çineger çip çineger herîqa wekî dî ji alem modê çi ketin zehmet e bitlêt herîqê dabûn bitla gelek geleka şol nedikirin. Ev ev pisyar e. Çawa bitlê dukandara şol nedikirin? Bo çi şol nedikirin? Xwedê hemû her belediyê tewzî kiribûn ev bitla heş bitla got el vêrê nebû bes got heş bitla duwa şol dikir her bitlêt herîqê duwa şol dikir. Enî anku sehkê li vêrê ji heş bitla dua şol kir û her bitlek yê dukanekê bû mane? Bele. Tamam. Anku eger agir ber biba êk dikanê bi tenê ne ku am ew ne çiya bi tamrîn dîtin çunkî bitle wî atil e. Mane ewil dikanek bû. Ewil dikanek bû ne şiya sayterê ser ket piştî gemayê holê hatiye yê bûne gelek dikan. Nuke wekî agir tamrandî xelk gelekî li ber ber wêre bû. Xelk pitir yê harîkar bû an pitir rêgir bû? Bira rastî hemî ne hat bûne sîkê de daxilî sîkê bûn. Yê mesela yê diziyê mişe hat bûn. Yê tasvîr kirinê mişe hat bûn. Yê tarîkariyê gelek hat bûn. Ne ku mirovî neza ka kî kî ye kî kî nîne. Û tarî û zulmat. Ne ku mirovî xwe nedî mesela ka ev e birayê min ev e pismamê min e ka ev e kê tişt betin. Mirovî nezanî ka kî kî ye. Tiştê te wekî nûke te tiştê xwe kom kir li cihekî? Belê em ê kom kirî cihekî. Temam. Teqrîben çend yê jê kêm e? Bawer ke me em nizanî çiko yê me teqrîben sê dikana yê me sê dikana me kir bûne navêk da ew yekî em nizan ka kîş kîş ke. E hindek qit'e mesela yê giran e vê diqaşkî em hindek diyar nîne ka kî ve çûyîne. Ihtimal qit'e wereqekî du wereqa yê nav da em nizan kî ve çûyîne. Gelek hatine pîskirin gelek hatine dirandin ne ka kî bijin. Ew nikare mutlu ka çi ye û çi nîne. Taban çunku xelkê me hêşta negeşte wî radeyê ku bi şinagî bitamînin. Herî ku mobayla xwe îna der mobaylê ve mijîl bûn bo tasvîrkirinê. Heke wî xelkî tamran ba ziyan nedigeşte vî habî. Ev e pîçekê bîdin dikana te ya sotî em dê ji hindê derkevîn. Nûke te dît yanî xelk hind di rêkê de bû heta dibîtin di trombêlê de agirvemirandinê neçiyan şolê xwe bikin. Ez bab xir xelek bû. Rêk nedda cumatê îtfayê ku bêm tamrîne. Mecal neddayê. Bes mabû ne bi mobayla xwe ve. Filmek bû seht kirî çi mesele bû? Hema wekî filmî bû. Hej ku filmê rûbê dest pê kirî. Û gele tiştê dî jî li vê sîka di wekî heyf û mixabin hindeka tiştê xwe derbas kir. Da bi ji xal dahorî te kem tenî bir û çû. Gele tiştê hatiye dizîn jî. Çi vica em nabêjin parey bes maliyet gelekî hatiye dizîn. Ev e cara bîstê ye. Vay du milyon dolara pitirî hatiye sotin vê gavê di xîlalê êk saet de. Li du mehekê jî dibêjîn. Pêxemberê Xwedayî, silavên Xwedayî li ser. Dibêjîtin, bêhnfirehî ew bêhnfirehiye ya tu bêjîn di nexweşiya de diborînî. Di berfirehiya de bîtin em hemî di bêhnfirehîn lê di nexweşiya de pêtiviye em di bêhnfireh bîn. Xwedê bêhnfirehiyê bide te her bêjîn kesekê Zerar vê keftî wekî berî nûke jî me gotî gelek dukan li vêre bûyne mezda rizqê wan a bûye, gelek dukan li vêre hebûyne pitiriş 4 û 5 amila kirêkara lê şûl kir anku ev gencê şûl kirin jî li var dukana her êk bijîn çê bijîn nînereke ji malekê û dahatyekî bo malekê dibetin. Xwedê harîkar û piştevan bîtin bo her êkê. Bijîn zerar vê keftî. Bîner bin bo xelekên bihêtin. Bi xatira hewe.